Di meha Remezanê de çi pir biha bûye? Hûn hûn ê bêjin her tişt. Dizanim her tişt biha bûye lê çi bihatir bûye? Tiştê herî zêde biha bûye goşt e. Bi taybetî goştê sor e. Goşt firiyaye yanî li cem me dema ku tiştek zêde zêde biha dibe dibêje firiyaye. Yanî her kes nikare bi dest xwe ve bîne. Meselen hinek mal hene bi mehan Bêhna goşt ji wê malê nayê. Meselen Rêveberiya Xweser nirxê her kîloyek goştê sor bi çiqasî destnîşan kiriye? Bi 50,000 lêreyên Sûrî destnîşan kiriye. Lê gelek qesab hene pabendî wê biryarê nabin. Biha difiroşin. Bi çiqasî difiroşin? Her kîloyek goşt bi 55,000 heta 60,000 lêreyên Sûrî difiroşin. Yanî gelek biha ye. Milet newêre xwe nêzikî kîloyan bike, bi graman goşt dikirin. Berî Remezanê kîloyek goşt bi 35,000 lêrên Sûrî bû, ya dîsa îdare dibû lê di Remezanê de ku kar dest xelkê nakeve ji xwe re hesab bikin kîloyek goştê sor bi 60,000 lêrên Sûrî bê. Gelek e. Yanî yekî ku meaşê wî 100,000 be bêhtirî nîvê meaşê wî mehekê li bendê dimîne 100,000 lêrên Sûrî bistîne. Lê nîvî çû. Yanî kîloyek goşt mehekê bixwe nîvî meaş namîne. Qesabek dibêje ji ber bihabûnê bazara wan nemaye. Xelk goşt nakire. Lê li aliyekî din bazara bazirganên pez germ e. Çawa germ e? Bazirganên pez, pez kom dikin dişînin derveyî Sûrî û Rojavayê Kurdistanê. Ji ber vê yekê jî goşt li herêmên me li Rojavayê Kurdistanê û navçeyên Rêveberiya Xweser gelekî biha ye. Bazareke bajarê Qamişlo ya Rojavayê Kurdistanê ye. Li vê bazarê di meha Remezanê de nirxê piraniya kelûpelan bilind bûye. Ev jî bazara goştê sor ya Qamişlo ye. Li vir nirxê goşt jî bilind bûye. Xelk gazinan ji bihabûna goşt dikin. Beriya meha Remezanê yek kîloya goştê sor bi 35,000 lîreyên Sûrî bû. Niha bi 50 ta 60,000 lîreyên Sûrî ye. Welatiyekî Qamişlo dibêje niha ji ber giranbûna nirxê goşt ew piraniya rojan birinc û savarê di fitarê de çêdikin. Nirxê hemû kelûpelan bilind bûye û rewşa me jî ne baş e. Ez çi bêjim? Em li ser savar û birincê dijîn. Goşt giran e, keskatî giran e. Rewşa me ev e. Destpêka meha Remezanê Rêveberiya Xweser nirxê her kîloyeke goştê sor bi 50,000 lîreyên Sûrî ku dike şeş dolar û nîv diyar kiribû. Goştfiroşekî Qamişlo dibêje li gelek cihan ew biryar nayê cîbicîkirin, daxwaza cîbicîkirina wê biryarê dike. Goşt bê awê nemayî. Hatin danîn li ser 50,000. 50,000 dibê ev alim giş pê multezim bin. Ev nemayî. Yani herê ku dîsa ji xwe tişkî difiroşe kêfa xwe. Yani araba min 50 firot cîranê min firot 60, 55. Ev ne wehedî. Dîsa xerbeta keyê. Ya nîzama ê biedile ya ma tesîrakî nîzamî deynin ya ma îşa xwe ji elemê neynin. Goştfiroşên Qamişlo her wiha gazinan ji bazirganîkirina bi sewalan û derxistina wan a ji navçeyê jî dikin. Mecal ji sûkê nemayî, heywan tune, goştê xweşik hebe jî kêm e. Dewar tune, birxê nêr tune, dirij derkevî ji derve. Li vê dekê çi mayî? Efareta goşt mayî ji alemê re. Divê dakevin meydanê, hel bikin. Ev qerar e. Rê bisekinînin, berxa bînin, golka bînin, bera goşê xweşik milet jî bixwe. Neyê derdikevin ji derve, ji me ne çêtir in. Ji ber kêmiya baranbarînê û nebûna ka û êmê pez û çêlekan, di çend salên borî de nirxê goştê sor li Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê erzan bû. Lê îsal bi barîna baranê re nirxê goşt giran bû.